Kurd dibêjin bavê te axe ye, yê min geda ye, wî neke hevalê bavê min. Ego ew yanî bo bavê te axe yî û bavê min geda ye. Ew geda yanî mêrikekî gundî ka belengaz feqîr gor gor halê xwe yê yanî. Weta wê tê go karek gerek bibe û neçû serî. Yanî karek, hêrîşek, dijminayak, talanek li talanê wan xist û wexta ge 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 karê wan neçû serî tu fêm kir. Lawê axê nikare bavê xwe bike hevalê ew yê feqîrî belengaz û û gede yanî. Yanî kêmaniyek hebe ew ê sitiyê axê de be. Nabe tu bavê xwe bike wek bavê min û bavê min feqîr û belengaz e neyê neyê ku tu tu wî bi tu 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 xwe wî wî miqarena xwe berberî min bikî yanî. Erê wan nekevdû yanî tişta de. Yanî erê weta wê yanî karek gerek bibe û û neçe serî. Û kurê axê dixwaze yanî dixwaze gunehê bavê xwe û yê gundî wek hev bike. Te fêm kir? Yanî dixwaze gunehê bavê xwe û û gunehê bavê wî mêrkê gundî wek hev bike. Lê kurê gundî dibêje bavê te axa ye û bavê min hejarek e wî wî neke hevalê bavê min wî neke hevalê bavê min. Yanî yanî berpirsiyar berpirsiyarbûna a axê bêtir ji a wî mêrkê gundî û feqîr û belengaz û hejar yanî. Wilo ez jê fehm dikim ka îcar nizanim.